HPG'ê jî dikin ku ji bilî mafê parastina xwe ya meşrû dest ji êrîşên li dijî polîs û leşkeran berdin. Ev di qada neteweyî û navneteweyî de zerarê dide doza Kurdistanê. Dewleta Tirk û pkk bila şer rawestînin, bila agirbest bê îlankirin. Em bangî dewletên cîhanê û raya giştî ya navneteweyî jî dikin ku însiyatîfê bigirin û rê nedin kuştina mirovan û bila Kurdistan careke din nebe qada şerî. Xêrnexwazên gelê Kurdistanê dîsa hewl didin ku hêzên siyasî yên Kurdistanê beraber hev din. Divê hemû gelê Kurdistanê û hêzên siyasî li hember lihîstikên xêrnexwazan hişyar bin. Divê diyalog, piştgirî û tifaq di nava gelê me û hêzên siyasî de xurttir bibe. Em dibêjin bila pirsa Kurd û Kurdistanê bi rê û metodên siyasî, demokratîk, bi diyalog û bi guftugoyan were çareserkirin. Pirsa Kurd û Kurdistanê pirsa mafê çarenivîsiya miletê Kurd e. Pirsa Xwedî statîbûyîna Kurdistanê ye, pirsa azadiya gelê Kurdistanê ye. Divê pêvajoyeke nuh û rasteqîn ji bo çareseriya pirsa Kurd û Kurdistanê dest pê bibe. Ev jî bi beşdariya sê aliyan mimkun e. Aliyek dewleta Tirk e. Aliyek Ew em van partiyên ku vê daxuyaniyê belav dikin jî tê de hemû aliyên siyasî yên Bakurê Kurdistanê ye. Aliyek jî garantorên navneteweyî ne. Heta ku ev sê alî nebin muxatabê hev du, rêya çareseriyeke rasteqîn ne.